Gelek penaberên Sûrî Rojavaya Kurdistanê ji ber ku li Tirkiyeyê di nava şert û mercên xirab de dijîn, berê xwe didin Ewropayê. Bi taybetî di demên dawî de ji ber ku bi 10,000 penaber dixwazin biçin welatên Ewropa, di rojeva cîhanê de bêhtir cî digirin. Helbet kesên ku dixwazin û nikarin biçin, hêj jî di heman şertan de dimînin. Hem penaberên Kobanê li Stenbolê li Herêma Silêmaniyayê dîrokî de dexaniyên kavil de jiyana xwe berdewam dikin. Suriyeli em gî merîvê hevdûne gîyekê hinek xerabat dene, hinek perîşan bûne, hinek birçîne, hinek nanê wan tune. Suriyelî vikare perîşan bûne. Zarokê wan teezîne, zarokê wan pê kincin, birçîne. Ev der ji hêla şaredariya Fatihê weke herêma veguhestina bajarê hatiye nîşandan. Yanî divê avahiyên vir bên rûxandin û yên nû li şûna wan bên çêkirin. Hin ji wan li ber xirabûnê ne. Bi dehan malbat divan xaniyan de di nava hev de neçarin bimînin. Di nava wan de bi dehan zarok hene ku yek ji wan 20 roj berê hatiye dinê. Ji bo zarokan her derciyê lîstokê ye. Em Kobanî hatine, em hatine Sûriyê. Hatine Kobaniyê, hatine Sûriyê em xerin havika dîtin. Xera bisikilîta dîtin. Penaber naxwazin ji çapemeniyê re biaxivin. Li gor gotina wan rayedarên şaredariyê piştî di çapemeniyê derbarê wan de nûçe derketine, gef li wan xwarine. Xortê bi navê Basil nû ji Kobanê hatiye. Li kar digere. Heke ku kar nebîne dixwaze biçe Almanyayê. في حالي جي اشتا زورة حالي ما وني زورة اشتا معاش ما ندرنا كذا موني ام نكون خعايش كن باري مثلا دري مثلا بزدو سورياتن اشتا ام نكون خعايش بكن بلكي دولات يردمي بدا ما امزي معيش بكن. Heman penaber nêzîkî 3 salên li heman ciyî dimînin. Di sala 2014 de li heman ciyî xaniyek rûxiyabû û xortek birîndar bibû. Ferit Demirel, Rûdaw,